Danustendinin Esedana ya Danustendinin peydakirina çareseriye ki borovça xarab li Suriye çend rojin utin li darxistin. Lirik beriya Suri taroja iro tekezi axwe li ser beşdarbuni duan hevditinan de diyar nekiriye. Li vê barê û bi armanca pejrandina helwesteke derbarê haziriyê di kongira Esedana de ya na ji hêla rekberiyê ve hat zanîn Golê Enqara paytexta Tirkiyê sed kesayetên siyasî û leşkerî ji rekberiya Sûrî bi hev re civiyan. Piştî re reşnivîsek amade kirin û tê de eşkere kirin ku ew ê di hevdîtinên Esedana de beşdar bin lê bibincan. Rawistandina kampanya leşkerî ji hêla rejîmê û hevalbendên wê ve li ser navçeya Wadî Bere da. Sepandina razca agirbestê re li tevahiya Sûriyê. Bi dawîkirina dorpêça li ser bajaran ji hêla hêzên rejîmê ve. Her wisa pêwîst e şanda rêkberiyê ji berên leşkerî û desteya bilind bê avakirin. Ji aliyekî din ve rojnameya Şerq el Awsat diyar kir, gorayedarekî berên leşkeriyê jê re diyar kir. Go erêniya Rûsya li ser mêjên rêkberiyê dê helwesta wan derbarê beşdarbûnê di kongera Esedana de eşkere bike. Her wisa wî jê derî ji rojnameyê re da zanîn go Rûsya gotûbêjan bi berên leşkerî re dike, da di asta yekemîn de ji çareseriya dosyeya Sûrî hêzeke leşkerî hevbeş di navbera rêkberiyê û rejîmê de bê avakirin. Di heman demê de hat zanîn go hêza rejîmê jî bo Esedana dê ji kesayetên leşkerî pêk bê û ew yek tê nîşana go hevdîtinên Kazakhstanî di asta pêşî de dê bi awayekî leşkerî bin, bêhtirî go bi awayekî siyasî bin.